Navenda Demokratiya Mafê Mirovan li Kurdistanê û Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li Sûriyê amarên qurbaniyên şer û pevçûnan û êrîşên Tirkiyê li ser gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên roja 42 dê di raportekê de eşkere kirine ku 13 şehîd in û 20 birîndar in. Navendê navborî ragihandine ku ji ber êrîşên esmanî û bejayî li ser gundê Kaxirê yê navçeya Mabata welatiyek ji xelkê sivîl yê gund şehîd bû û pênc kesê din jî birîndar bûn. Ji navên hatine bilgekirin Ciwan Sadiq ku 35 salî ye jiyana xwe ji dest daye, her wiha her yek ji Rêber Henan Îmo 47 salî, Mihemed Ebdo Îmo 51 salî û Cemîl Mihemed Weqas 47 salî û Ehmed Cemîl Qasim 38 salî û Ehmed Silêman Mihemed 55 salî birîndar bûne û bo nexweşxaneya Efrînê hatine veguhestin. Navendê navborî dane diyarkirin ku ji ber armanckirina gundên Cindrêsê ji corê balafirên Kobra heşt ji welatiyên sivîl şehîd bûn û 12 kesê din jî li gundê Hecîlera birîndar bûn. Derbarê binpêkirinên PYD navendê navborî di raporta xwe de eşkere kirine ku her yek ji Mihemed Elî Mihemed, Fehîm Ebdo yên ji gundê Xirabê Şera ji aliyê PYD ve di dudoyê meha siyan de hatine bincavkirin ji ber ku radestkirina malê xwe ji bo çekdarên YPG red kirine. Di dawiya raporta xwe de Navenda Demokratiya Mafê Mirovan li Kurdistana Sûriyê û Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li Sûriyê behsa binpêkirinên artêşa Tirkiyê û çekdarên bi ser ve kirine, bang li hikûmeta Tirkiyê kirine ku çarenivîsa bi dehan ji welatiyên sivîlên Efrînê yên ku hatine binçavkirin eşkere bike.